Di sala 1930 de li gelê Zîlanê gelek însan hatin kuştin, gelek Kurd hatin kuştin. Heta anha li ser geliyê Zîlanê gelek berhem hatin afirandin. û anha di 95 saliya gelê Zîlanê de pêşangehek vebû. Nihat Gültekin ku li ser gelê Zîlanê gelek lêkolîn kiriye, pêşangeh amade kiriye û li Weqfa İsmaîl Beşikçî vekiriye. Em îro sê dexeyê xwe didin Nihat Gültekin kerem bikin, em bi hev re lêgodarî bikin. Îsal no pêncemî salvegera Komkujiya Geliya Zîlanê derheqeya me xebateke ava kiriye. Berî vîya jî Misêhe kitêb derheqe Geliya Zîlan nivîso. Vî duh ji kitêbeka me gotin sar bû ronahî dît. Bu çar kitêba me. Xêncî van kitêban ev mesela Geliya Zîlan bira nebîrkirinê Misêhe jî belgefîlim çêkiribû. Îsal ji me xwe ji bona notpêncemî salvegera Geliya Zîlan me Weqfa İsmaîl Beşikçî pêşangeha fotoğrafa çêkir. Şîş hal fotoğrafa me heye. Di van fotoğrafana da portre jî henin, ciyê hafızayê jî heye. Yani her fotoğrafek dîroka şexsekî ye, her fotoğrafek dîroka malbatekî ye, her fotoğrafek dîroka milletekî ye. Me xwest ki em vana giştî bînin, vêrekê Weqfa İsmaîl Beşikçî raberî millet bikin. Ev di hefta berdevam bike vêrekê û milleta me kînkî xwastiye bira wanê em biçin evê belgefî pêşangeha me temaşe bikin. Ez bawerim ye gel em gişt bi hev re evê bîr bînin û armanca me ew e ku em nehêlin bira mesela Geliya Zîlan bira werê bîrkirinê em her tim bîr bînin. Dema ez bi xwe van xebatek çê dikim ez Kurdî dinivîsînim. Ji ber ku Kurd divê dîroka xwe Kurdî binivîsîne. Dema em nenivîsin kê binivîsîne. Kesên dinivîsin ji heta rojê îrojên agahiya baş nedane me, nedane civatê. Lazim e Kurd dîroka xwe bi xwe binivîsin. Hinekî xwe bêşînin. Van mijarana hez bikin. Milletek hez bikin û du dîroka xwe herin. Dîrok belge ye. Ev tiştê em dikin, em kara dîrokê dikin. Ji ber ku her fotoğrafek, her axaftina mervekî ji bo me doya belgekî, zaten dîrok bi xwe jî belge ne.